Ez dibêjim çi kesê wego elam, elam, elamek lazim e hur bê, serbixwe bê, destê xwe dan ser demîrê xwe xaseten di wextê me niha de wextê gelek hesas e. Yanî rastî û nerastî lazim e jê bê başxekirin. Yanî tu tu elamî, tu elamî hur bî, gerek tu ne partîparêz bî yan tu ne ji ber menfeata xwe ratibê xwe tişta heyî tu heqetê tu bixêrînî. Gava elam hur be, serbixwe be, rastiyê bêje, kesê îhtîrama wî negire ew bi îhtîram e. Lazim e îhtîrama elamê bê girtin. Ez nikaribim te hemî dizanim baxivin. Ekîd tecriba wa jî nuh e. Yanî em hemî jî bi şekil am tecriba me tecribek nuh e. Ekîd kêmasiyê me hebin belkî heta di axaftinê de, heta di uslûb de, heta di di warê pêkanîna yanî tu tu bi wêrgê pêk bînî mumkin e şaştî derkevin. Ema şert ne ew e, şert niyet e. Gava niyet paqijkirina niyet avakirin e. Em ê bielimin, em hemî jî em ê bielimin. Belkî ekîd kêmasiyê me wê hebin, ji ber tecribe nuh e, lê em ê bielimin înşallah. Taxivin, li gor berjewendiyê xwe, li gor çawa hîfaz ser kursiyê xwe bike taxivin. Ema ne li gor berjewendiyê milet taxivin, ne naxwazin milet berê milet riya rastî. Yanî gelek cara ser ekrana dibînim we xebera we re jî tên kirin, tên rexekirin. Yanî baş e herin teziya herin munaseba gerefêtê xwe danin, munaseba rînin û bes. Yanî ez wego nêrîn, wego nêrîn tişta min dîtî. Yanî ev cemaetên me gelek partiyê me hene xwazin her roj hinek şehîdê hevalê wa bikevin neyê wa teban hevalê wa ji bo here binê konarîn û bêjin xwe şehîdin xwe pê mezin bikin. Yanî ev ev waqia ev heqet gelek ez vê tiştê dibînim. Ez wek yek ji vî gelê heme wextê ku ev qiyadê me derdikevin ser şaşa televîzyonê ji walê pirsîn têne kirin yê muzîh ji wat pirsê em hîvî dikin bersiva rast bidin bila şefafiyet hebe bila her tişt weke ser avê bê xuyakirin zelal bê gelek cara ji wat pirsin alîkî dî ve çê mixabin wê bersiva rast û dirist nadê hêviya me ew her tişt xuya bê her kes bizanibê ku çi çêdibê bila her wextî bersiva rast û dirist bidin. Yadê me zanin, zanin rast e zanin biaxivin û zanin bersiva bidin. Lê weke min dayê xuyakirin bila dirist biştexilin û her tiştî bila bidine xuyakirin di ev gelê hinê bigihine cewaba her tiştî her her wextê zanebûn em tişta bizanibin nevêca nûka em vegerine kolanê û em lêpirsîne ha we got û we negot û yek bêjê ne ewî ne rast got û yê dî bêjê ne me divê her tişt zelal bê xuya bê. Ji nazara me xwe qiyadê me xwedê hemî mihennek in. Yanî tişta gelek cara xwe ser tişta re diqevêzin. Tişt yanî tiştê rast ti car ji mo re nabêjin. Yanî tê sualekî ji wab kê te hew dî sualek te te li xerba kir te hew dî yek şerq ji we re anî. Yanî ti car ne bi miletê xwe ve negirêdayîne. Yê min ev reya min e. Car eyê hinekî dî hebin ez nizanim. Îhtîram gela elama xwe digirin, ez dibêjim gela îhtîrama wî digirin. Lê min reya min ez dibêjim îhtîrama wî digirin. Mezînê ka kî kar û xebatê dike min hûn ji wa bawer bike. Yê dî wextî Ti ferax de dieyşin ma te çi ji ba bar bikî? Gerek hûn xwe bizanin û ji nezara xwe hûn wan ese erdê nabîn. Erdê xuya dike her keskî gor emelê xwe dê xuyakirin milet zanê. Milet bêhtir çavê xwe rehnî bike bizane kî dişixulê û kî naşixulê. Xwedê ke qiyadî îhtîrama elamê digirin deqa ku devê wa dikeve ber megrefonê. Piştî diçe êdî çi dibêjin nizanin. Rastî jî. Ne qiyadat hemî teban hinek ji beş in ji yanî me'elesef tên ser televîzyona Daxivin nizan çi dibêjin. Dibêjin qey kes guhdarî we nake hema bes megrefon tenê dikeve diskê de musecilê. Raya min çi qiyadê derkeve zanî biştexile. Her kê raya hizba xwe dê ne raya şexsî kê naye. Di min hizb derim ho raya hizba xwe bidin raya şexsî nameşi. Yê elamî cê ihtiramê cim. Heger serkirdayetiyê partiya wê guhdanê nadin ragihandinê di nêrîna min de ne ku rêzgirtinê ji wan re nagire bes li pitir tirsa ji ragihandinê ji ber ku ragihandin wek erebî bêjin sîlah zû heddê ne û ji ber ku zerfê siyasî jî gelek sistbîn tê de heye ew serkirdê ey tesrîha îlamî bide dikeve tirsa xwe de ka gelo wê çi watê bê li erdê bê bê fesirandin ya heger em wan serkirdê me yê kurd Mişkila me ya herî mezin li ser ragihandinê me yê zimanê kurdî ew e mişkila ziman e. Ew kesê qiyadî dema bixwaze fikra xwe bigihîne mecbûr e li çi bigerê wê wa gotinê erebî ew ê alimê xwendina xwe de wa bikar bîne û jê tê xwestin heger ew ew alava ragihandinê ewa tê daxil danûstandinê pê re kî yan jî ew kesê wekî dibêjim ew ê erebî el muteleqî ew jî li hêviya wî ya gotinên kurdî ji ber ku lê ev kesê ev ê Diaxiv li ser elamê dikeve niqeba du heyra de gelo wê ramana xwe bigihînê yan jî wê li xwe û gotinê xwe kurdî bigere ka wê çi bike. Ragihandin hegî bawerî giya wî hebe, ser rastiyê be, karek paqij be, armancê giya wî hebe, kesine paqij bi rengekî rêkopêk yanî vî karî bike, wacib e ser her kesî îhtîrama ragihandinê û kesê ser ragihandinê bike yanî. Belkî tiştine hebe bi girêdayî ve be tiştna yanî nikarin îşkere bikin ev tiştek belkî hebe yanî ne. Bes ne mana wê kes ne nika biaxêvin kesê xwe wî cihî de ekîd yanî îmkaniyatî wî hene biaxêvî jî ser îlamê. Ez bi wî rengî bînim her kes yanî du cihê wê hene yanî dikarî bêjî. Kesik heye yanî kare biaxêvî ser tişta bivê bes bi kon tiştine hene tiştna ve girêda belkî nika tesrîha her tiştî bike yanî ez vê bêjim.